Doktor Abdullah Kîran lekolînvan ji Stenbolê li gel me ye li ser vê mijarê. Doktor silav li we bin. Doktor yanî di her salekê de Neteweyên Yekgirtî roja nehî tebaxê ya hemû salekê weke roja cîhanî ya xelkê resen destnîşan kiriye. Mebest, armanc ji destnîşankirina vê rojê ya xelkên resen çi ye, çi bûye? Roj baş. Bêguman mebesta bingehîn, mebesta esasî ew e ki ku em dizanin îro li cîhanê bi rastî ew xelkên ku li seranserê cîhanê yên ku herî rewşa wan ne baş e, yên ku herî em bêjin di rewşeke xerab de dijîn ew xelk in, xelkên cîbicûyî ango ew xelkên resem in. Çimkî ew ew kes Ew in ku ji destpêka em bêjin şaristaniyê ve, bajarweriyê ve, medeniyetên pêşîn ve her li cihê xwe mane, cihê xwe parastine, di cihê xwe de jiyane û jiyana wan jî pir wisa bi medeniyetê re, pêşveçûna medeniyetê jî zêde neguheriye. Loma ew yên ku ji derve hatine Bi giranî em dinêrin kî axa wan desteser kirine, li ser axa wan rûniştine, wan ji cihê wan derxistine, zimanên wan, kultura wan em bêjin derbend kirine û nehiştine ku ew bi awayekî azad û bi dilgermî, bi serfirazî li ser axa xwe, li ser cihên ku lê dijîn bi serbestî bijîn. Ji ber wê yekê Netewên Yekbûyî rast e roja nehê Tebaxê wek roja bi bîranîna wan li wan xwedîderketinê kifş kiriye, destnîşan kiriye da ku em wan bi bîr bînin û li pirsên wan xweyî derkevin, haya me ji rastiya wan, ji rastiya wan, ji meseleyên wan, ji derd û kulê wan hebe. Baş e doktor, eger em behsa Kurdan bikin, heya çend Kurdan kariye resenatiya xwe parêziyê li ser bikin, bihêlin? Bêguman Kurd ji miletên dinyayê, ji medeniyetên dinyayê yek ji wan miletan in ku bi rastî jî ji beriya çend hezar sal beriya miletê ve li ser heman axê dijîn û dîsa li ser coğrafyayek wisa, li ser axeke wisa dijîn ku ku her gav ji derva ve em dizanin kî koçberî li ser axa wan çêbiye û vê koçberiya ha jî xesareke, zerareke gelek gelek mezin daye wan. Yanî Kurd wek milet li ser cografyaya xwe yek ji wan miletên cîhanê ye ku bi rastî jî hê jî mixabin ku ew bi awayekî azad fersend û mefera jiyanê bi dest nexistine. Çimkî yanî yên ku ji derve hatine mixabin ev jiyan ji bo Kurdan nas nekirine, nexwestine wan binasin. Hê jî em dizanin kî ku îro Mixabin bi ser ku Tirkiye dewleteke gelek demokrat yanî li Rojhilata Navîn li gor dewletên Rojhilata Navîn wek dewleteke demokratîk tê zanîn û naskirin jî em dizanin ku ku hê jî mixabin derbendiyên li ser zimanê kurdî berdewam in. Li gel Doktor Abdullah Kîran lekolînvan ji Stenbolê berdewamiyê didin mijara xwe ya di derbarê xelkên resen ku nehî tebaxa her salekê. Doktor Bi rojeke girîng tê danîn ku yek ji armancên serekî te jî amaje pê kir, Neteweyên Yekgirtî jî dibêje parastina vî xelkê resen e li van navçeyan. Baş e, kîjan xelkê resen e yê ku kariye zêde parastinê yan jî herî herî xelkê herî kon in yên kevn in parastinê li ser mana xwe bikin li dinyayê eger em bi giştî behs bikin. Li ser koka xwe mane, li ser eslê xwe mane. Bi rastî di vê yekê de em dikarin bêjin ku bi ser ku gelek tar û mar bûne, ji hev ketine, gelek em bêjin derbeder bûne, li ser axa xwe koçber bûne, dîsa jî Kurd yek ji wan miletan, yek ji wan miletên em bêjin cîbicî, yek ji wan miletên resen in ku li ser axa xwe hebûna xwe heta îro jî bi çi awayî dibe bila bibe, parastine. Lê gava ku te dî em behsa van xelqên em bêjin kevn yên resen em dikin, Bêguman mesela li coğrafya me miletekî ku divê em bi bîr bînin jî Asûrî ne. Hûn dizanin ku em bêjin mesela Aramî wek xelkên Aramî tê zanîn hîna ji beriya Îsa ve dewleta Asûrî wek xwediyên dewleta Asûrî tên dizanîn ku em dizanin meda Kurdan jî dewlet dewleta meda jî li ser bingeha dewleta wan hat avakirin û her wiha wek miletekî ew jî bi Kurdan re li heman coğrafyayê dijîn. Mesela mixabin eger miletek bi awayê siyasî serweriyeke siyasî bi dest nexe nikare hebûna xwe biparêze, nikare zimanê xwe biparêze. Yek ji vê yekê biya min nimûna herî esasî nimûna aramî ya Asûriyan e em bêjin ku Sûriyanî, Asûrî, Aramî. Her wekî tê zanîn mesela zimanê aramî. Pêşiya miletê 1000 salî. Baş e. Lê doktor ji bo Kurdan te amaje pê kir. Yanî Kurd jî çima heta vê demê jî weke pêwîst bi mafên xwe negihîştiye? Hûn sedemên wê vedigerînin bo çi? Biya min mesele sedemê esasî siyasî ye. Yanî yanî Kurd mixabin bi awayê siyasî em çawa bêjin yanî yekîtiyeke xwe ya siyasî ya xurt hê jî Kurdan pêk neaniye. Yanî Kurd di gelek qadan de di gelek waran de hê jî ji hevdû tar û mar in hê jî ji hevdû belawela ne. Îro ji bo yê Kurda ez ji we re bêjim yanî mesela bêsiûdiyeke mezin jî ew e kî ku mixabin yanî bi ser ku îro di navbera Kurdan de em dizanin kî ku dewletên siyasî yên Sînorên dewletên siyasî hene, hê jî mixabin alfabeyek me ya yekgirtî nîne. Yanê em bêjin Kurdên me yên Başûr û Kurdên me yên em bêjin Rojhilat bi alfabeya em bêjin Erebî dinivîsîn, em yên Tirkiyê û Sûriyê yên Tirkiyê em bêjin û Ewropa bi alfabeya Latînî. Ê ev bi xwe jî ji bo yê Kurda van tiştê tiştên vî awayî belkî biçûk tên dîtin lê bi rastî vana tiştên gelek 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 muhîm in. Ji ber ku em wek civat bêtir li ser hev bin, li gel hev bin, divê em bi awayê kulturî, bi awayê çandî, bi awayê siyasî nêzikî hev bin û her wiha yekîtiyek me hebe di her warî de. Gava ku yekîtiya me hebe hingê em ê wê çaxê bêtir bikaribin hebûna xwe biparêzin. Zor spas bo te Doktor Abdullah Kiran lêkolînvan ji Stenbolê tu mêvanê me bûy. Spas bo te Doktor.